Belê temaşevanên hêja her li ser vê mijarê me anha biçin Amerîkayê bi awayekî zindî Doktor Mehmûd Ebbas siyasetmedar li gel min e. Belê birêz dembaş. Dema we baş bê. Di destpêkê de ev zincîrên seredanên De Mistura ku beriya demekê seredana Rûsyayê kiribû, her wiha seredana Şamê kir û niha jî seredana Tehranê dike, ev tê çi wateyê? Ez bawer dikim di piştî heme ser hebûn û nebûna Beşar Esed de di guftugoya ku werê di Cinêfê de. Belê. Di hatinek weke ku nedane xuyakirin di navbera Kêrî û Lavrov de çi ku ser çûna wî ne bes kengî wê herê û çi riyê wê herê. Evaha li ser hê rejîm dike û Îran dike ser Yanî ser muwafeqa nekirina. Belê. Ev hilbijartina îro got çê dibe ji bonî parlemanê Sûrî ez bawer dikim dikeve wî warî de ku destekê li ser opozisyonê bikin yanî li ser demê mamî bikin ku dem dirêj bikin da giftokê bikin ser hebûn û nebûna Beşar Esed komara ku werê bê danîn ku li ser bê tiraxkirin di wê cinê. Belê doktor, gelo bi rastî De Mistura nerînên opozîsyonê yan jî rejîma Esed yan jî Îran werdigire yan jî ew planek li cem wî heye ji aliyê navdewletî ve ji berê de ji aliyê Amerîka ji aliyê Rûsya de planek li cem wî heye wê li ser wê planê jî gera siyem ya danûstandinên Cinêfê dest pê bike? De Mistura bi taybet li ti aliya nasekine. Ez bawer dikim ew li ser giftûgoyê navbera Rûs û Amerîka de dibe. Bê çilo jêr tê gotin wê gavê davêje di wê riyê de. Giftûgo yanî tiştê ku di Cinêvê de bê kirin û çûn û mana Beşar Esed û komara ku werê bê avakirin di rojê werê de ez bawer dikim ku gelekî dirêj bike heta ew Destpêka wê komarê ji kê bê axiftin wê niha rojê niha wê bê kirin bes xizmet wê baweriyê dima. Ji ber ku li wextê ku Mistro De Mistura axiftineke xurtî zelal nake ji bo çûna Beşar Esed demeke ku Rûsya û Amerîka ji ser qenc lev nehat. Bes ez dibêjim Ez yanî ez vê baweriyê de ma û tiştê ku min fêm kirî ji wî siyasetmedarê Amerîkî dike û hinek Rûsya muwafeqe kiriye ji çûna Beşar Esed bes merc li wê hene. Ew merc heta niha nehate xuya kirin. Ji ber wilo ji kê gotine wextê televîzyonê dixist hundirê Sûrî dê kirin bi aliyê leşkerî di navbera rejîm û opozisyonê de. Ji bo nî dîseneke zexta wê hundir û de li guftûgoyê ku di nav Cinêvê de bê kirin. Yanî De Mistura çi axiftina ku bike ew axiftin bi di navbera yanî Rûsya û Amerîka de na qeba Lavrov û Kêrî dê hatiye. Belê belê doktor anha jî te amaje pê kir. Gelo ez dixwazim wê yekê bizanibim. Bi rastî lihevkirinek di navbera Rûsya û Amerîka derbarî pêşeroja Sûriyê û derbarî çarenivîsa Esed heye? Tiştekî cedî di navbera wan heye? Lihevkirinek cedî heye? No, wextê ku em ho bê yanî kurt weke dibêjin bi kurtî nûwê Beşar Esed herê nîne bes ser çûna wî ne guftûgo heye. Rûsya ez bawer nakim tiştekî bê weke ku Amerîka dibêje dibê nûne niha. Bes ez bawer dikim tiştê ku me jê yanî tiştê ku em ji têkildarî Amerîkî fêr bikin yê ku ji ber tê gotin nû Piraniya pirsgirêka di neqeba Rûsya Amerîka ser demê wê kengî ez Beşar Esed. Baş e doktor, eger çarenivîsa Esed di gera siyem ya danûstandinên Cinêfê ku biryare sibe dest pê bike, eger çarenivîsa Esed nehate gengeşekirin, bi taybetî ku opozisyona Sûrî rijde li ser gengeşeya çarenivîsa Esed, gelo wê çi were gengeşekirin di vê gerê de? Çi ji vê mijarê giringtir heye? Ew xwe heme gengeşekirina vê kêlîkê ya cinha ku 14 heyvê dest pê bike wê timamê ser hebûn li bûna Beşar Esed bê. Ne bi giştî bi navê wî ne. Çilo wê komareke demî ava bikin. Çilo komar hat tenê. Heta Wezîrê Xariciya Rûs Sûrî jî kirê, Welîd Muellim jî kirê got em komareke bi demî em qebûl dikin, ne komareke neştimanî ya ku berî hat got komareke wetenî neştimanî dixwazin. Demeke ku nû guftugo ji wan hatiye gotin Beşar Esed gereke nekeve wê pirsgirêka guftugoyê de. Bes Rûsya gelekî israr dike ser ku lazim e wextê ku çûkî çê bibê gereke heta wextê xwe xilas bike. Yanî wextê wî hilbijartinê. Wextê hilbijartinê ez bawer dikim yê salek bêhtir jî kêm bike. Û Îran jî gelekî ser vê ser vê na gelekî tespît dike û lazim e niha ku her yekê ne di wextê xwe de heta hingî wê bêjin û bê lazim e bikeve hilbijartinê. Ev guftugoya ku îro di Cinêvê bê kirin, ev axiftin ji opozisyona Sûriyê jî hatiye kirin, niha hatiye qebûlkirin komareke bi întîqalî ava kirin. Ew bi xwe opozîsyon ev dixwest. Lê lê vêce di bingeha wê de wê çi netîce yani çi zincîrê kirin ez bawer dikim wê demeke gelekî dirêj wê wê gelek rûniştinê dî ji kêm bêne kirin ne di vê rûniştinê de gelek rûniştinê dî ji kêm bê kirin. Bes tiştekî gelekî girîng heye. Fermo. Ez di bawerî de wê yanî hina îtîfaqî ku gelekî Doktor baş e sibe biryar e rejîma Esed hilbijartinên perlemanê li tevahiya Sûriyê li dar bixe. Di heman rojê de biryar e gera siyem ya danûstandinên Cinêvê dest pê bike. Gelo ev tê çi wateyê ku rejîm hilbijartinên xwe li dar dixe ku di heman demê de biryar e ku di vê gerê de guftûgo li ser çarenivîsa Esed û pêşeroja Sûriyê were kirin? Ev lêskê rejîmê ne. Lêskê rejîm û Îranê ne. Yanî ev tevê ez gelek cara dibînim ax karê ku hal û rejîm kê di çi pê karê wê nayê di destpêka û pêş û Sûrî de çilo ew grûpê terorîst ava kirin yê îrhabî ava kirin ji bo ji alemê re bê xuya kirin û va ez bêhtir lacik bêhtir ez demokrat me. Baş e doktor, wê bandora van hilbijartinan li ser gera siyem ya danûstandinên Cinêfê hebe? Ez wê ser neaxivin, ez wê baweriyê de me taban wê ser neaxivin. Bes ew bi xwe rejîm vê lîstikê lîstikeke gelekî lewitiya. Belê. Wê tesîra negatîf bê. Wê gelek ez bê got opozîsyon rastî opozisyoneke durist bê wê gelek negatîf bê lê mixabin Îro opozîsyon di gelek wara de ji rejîmê xwe neçêtir e. Belê Doktor Mehmûd Ebbas, siyasetmedar tu ji Amerîkayê li gel me bû gelekî spas ji bo agahî û şiroveyên te.